Bi helkefta cejna Remezanê careka din serkirdên siyasiyên Herêma Kurdistanê peyam bo hewlatiyan balave kirin û hemûya jî tekezî li ser çareserkirina arîşan kiriye bi awayekê diyalog û gotûbêj lê bi kiryar çi civînek nehatiye kirin û çi gavek jî nehatiye havêtin. Barzanî di peyamekê de careka din tekezî li peyama 23 Hezerana derbas bû kir ku daxwaz kiribû aliyên siyasî bicivin û rê û cihên pêtivî bigirine ber bo dirustkirina komdengiya niştîmanî li ser pirsa referandûm û serbexwiyê. Di beşeka din a peyamê de Barzanî bi helkefta cejnê balave kiribû, hêvî xwest piştî cejnê hizb û aliyên siyasiyên Herêma Kurdistanê bicivin û li ser referandûm û peywendiyên herêmê û Bexda bigehine kodengiya niştîmanî û derbarê rewşa siyasî herêmê jî çareseriyekê bibînin. Di hema 15 rojên derbasbûyî de ev e duem cara Barzanî daxwaza civîna aliyên siyasî diketin û çêdibe hizbên Kurdistanê jî heman bersiva berê bidene Barzanî. Hevdem Yusuf Mihemed Serokê Parlemanê Kurdistanê jî di peyamekê de dibêjin zêdetir ji salekê ye li jêr fişara dijwar û girana bê mûçe û krîza darayî de dijîn. Em derê gişê Yekgirtû jî di peyamekê de dibêjin çareserî bi tenê pêk ve helgirtin û yek du qebûl kirine û dibêjin gelekî ji wan mebesta wan ew bû ku hêzên nakokên Kurdistanê meha Remezanê bikene firseta vegeriyan bo ser mêza gotûbêjan û arîşeyan li gel xwe çareser bikin. Wekû Selahedîn Bahadîn di peyama xwe de dibêjin rewşa Herêma Kurdistanê tehemûla ji vê zêdetir naketin û rewa jî nîne yarî bê mîzac û hestê xelkê yê mandû bihête kirin. Li gorî peyama Emîndarê Gişê Yekgirtû bîtin çêdibe bizav bo civîna aliyan û rêniştin li ser yek mêza gotûbêjên ya serkeftî nebîtin ku di hema derbasbûyî de behs ji bizavên Selahedîn Bahadîn hatiye kirin bo civîn û nêzîkbûna navbera tevaya aliyan bi taybet jî Parta Demokrata Kurdistanê û Tevgera Goran. Her wiha Emîrê Komala Îslamî jî dê peyamekê de dibêjin pêtiviya hemû aliyek bi giştî û berpirs û biryar bi dest bi taybet derfeta cejnê bi xwe bibînin bo gav havêtin berev çareserkirina arîşan û vegerandina tebayê û baweriyê. Wekû Elî Bapîr dibêjin eger mifa li dem û derfet nehête wergirtin merc nîne ewa niha bo me tête kirin lê pişt re nehête kirin. Niha hemû daxwaza çareserkirina arîşa dikin bi awayekê gotûbêj û diyalog lê pisyar ew e aya peyama vê carê ya serkirdan dê bîte sedema çareserkirina arîşeyan û vegeriyana rewşa aram bo hewlatiyên herêmê.